Ne hewceye em dûr û dirêj behs û qise bikin. 100 sal berê û heta belkî niha jî zimanê perwerdehiyê di Kurda de Kurdî ye. Di medreseyê me de zimanê Kurdî zimanê perwerdehiyê ye. Hewce nake ku em li der û dorê dinyayê bigerin. Hinek nîjadperest jî îro rabûne ji ber ku dengên qewmiyetperwerên Tirk ji xwe re bicivênin û ji wê bê par nemênin îro dirabin dibê ma bi çi rengî wê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê? Ji xwe qet behsa zimanê fermî jî eşhedû bîllah nayê gotin ew ji xwe tune. Îro dibê Kurdî ne zimanê perwerdehiyê ye. Li parzemîna teva de dewletin hene hin ji wana zimanê perwerdehiyê du ziman, sê ziman, çar ziman hene. Hin ji wana zimanê wan ê fermî di du hene heta bikêşe 11 heye. Mîsal ez bidim bi kurtahî Cumhuriyeta Başûra Afrîka Îngilîzî û Afrîkanî her du zimanê fermî ne. 11 zimanê fermî jî di wan eyaletê wan de jî hene. Mesela li Emrîka, parzemîna Emrîka, dewleta Emrîka bi xwe li Teksasê, li Illinois, New Jersey, New York du ziman ê perwerdehiyê hene. Hem İspanyolî hem İngilîzî. Li Kanada du zimanê fermî hene, İngilîzî û Fransî. Li parzemîna Asyayê li Malezya 137 ziman hene. Malayî û İngilîzî her du zimanê fermî ne. Şeş ziman zimanê perwerdehiyê hatine qebûlkirin. Li parzemîna Avustralya, Papua Gineya nû, divê Papua Yenî Gine bi Tirkî. 800 ziman di wir de hene, sê zimanê wa fermî ne, Hiri Motu, Tok Pîsîn û İngilîzî zimanê perwerdehiyê ne. Li parzemîna Ewropa, Xuşka Zehra behsa wan kir, li Fînlandiya, Swêdkî û Fînî jî zimanê fermî ne, zimanê perwerdehî ne. Li İspanya 17 eyaletê wan hene, her eyalet hin ji wa di du, hin ji wa sisê zimanê fermî hene. Demek çi ye? Di ser rûyê dinyayê ziman bi pir zimanî perwerdehî jî dibe, bi zimanê fermî jî mumkin e. Lê li kîjan dewleta ev a tune ye? Ewa ku zihniyeta wan ku mamoste jî got kemalîst in. Her kesî dikine şiklek tenê. Ê dema ku tu her kesî bixê wek şiklê xwe esas te heqaret li Xwedayê Teala jî dike. Çünkü Xweda bixwesta em tev alema insaniyetê yek ziman û yek qewm Xwedê karîbû me bixuliqêne. Lê wê mirad nekir. Bi pir zimanî, bi pir qewmî me xuliqan da ku em hevdû nas bikin. Ev îrada Rabbê alemê ye, lazim em jê re teslîm bibin. Kemalizm îsyana li ber emrê Xwedê ye. Binya dawa êş pê ketiye. Demekê hinek xwendekarên zanîngeha Stenbolê me civînek kir, yekî ji wan pirsî ku hûn Kurd dawa çi dikin? Wek me hûn jî karin dikanê xwe vekin, wek me hûn jî li üniversite dixwînin, wek me hûn jî dibine parêzer, hûn dibine wezîr, serokkomar, hê hûn dawa çi dikin ez ji we qet fehm nakim. Min got ka xêra xwe çavê xwe bigirin, ez vê teklîfê niha li we jî dikim. Çavê xwe bigirin û xewn û xeyalekê ez ê bidime ber çavê we li wê manzarê temaşe bikin ka hûn ê çi bifikirin. Her wek Altan Bey jî got, wextê ku ev dewleta hanê hate damezrandin. Pêşkeşvanê wê dewletê ne Mustafa Kemalê ji Selanîkê bûna, Mustafa Cemalê ji Silêmaniyê bûna. Navê vê dewletê ne Türkiye bûna bi tevahî Kurdistan bûna. Ji Çanakkale bigirin heta Agirî, ji Sinopê bigirin heta Hatayê. Û me ji tamamê hemwelatiyê vê dewleta hanê 86 milyona me bigota navê me tev Kurd e. Zimanê perwerdehiyê tenê bi Kurdî ye. Em millet navê me milletê Kurd e. Û li tamamê çiyayê xwe em me binivîsanda me bigota xwezî bi wî ku bê ez Kurd im. Ew kesê ku bigota heyra em ne Kurd in em Tirk in me pê serê wî kiriba. Me gotiba tu xwe wilo dihesibînî lê tu şaşî. Ev Kurdayetî ne navê qewmekî ye, ev Kurdî ne zimanê qewmekî ye, zimanê milletê me teva ye. Û wextê ku we qîma xwe jî pê neanî me we bixista hepsa de. Wextê ku we îtiraz bikira me ji we re bigota ma em ne birayê hevê Misliman in, dev ji zimanê Tirkî û Kurda Tirkiyetî berdin. Ji xwe em birayê hevê Misliman in. Ma hûn nikarin bibin wezîr, hûn nikarin bibine serokkomar, hûn dawa çi li me dikin? Û hûn ji vê xewê şiyar bûna. Hissiyata we çi bû? Yekî got bi Xwedê mûyê min bûne weke şûjina ku hisiyetam zehf xerab bû. Vêga ji we bipirsim, ev xeyal li kêfa we hat, li xweşiya we hat? Ew kesê ku li xweşiya wî hatibê zanibê ku Kemalîst ava xwe berdane ser hevîrê wî jî. Vê zanibin. Em di însaniyetê de weke hev in, di muslimantiyê de jî em birayê hev in. Bira wextê diqewime xwîna xwe jî di ber birayê xwe de dirijîne. Di însaniyetê de heçî musliman heçî gayrî muslîm ferqa me ji hevdu tune ye. Zimanê her kesî bi rûmet e wek zimanê me. Qewmiyeta her kesî bi şeref e wek qewmiyeta me. Em ji hev ne cuda ne. Ji ber wê awayê van kelîma ez bi rastî ji gelê Kurd re dibêjim, lewra ez dizanim em bi îngilîzî jî bêjin mamoste, em bi kurdî jî bêjin, em bi tirkî jî bêjin fêm nakin. Kemalîzm tu çi ji wan re bêjî feyda wê tune ye. Lê hedefa me ew e, ew ê ku hê jî tesîra kemalîzmê 100% wernegirtibin em wana xelas bikin. Û paşî ez dixwazim bi wê bi dawî bikim, ne hewce em zêde zêde hev aciz bikin. Te dî Altan Bey behsa me Kurda kir ku dawa zimanê xwe jî di dîrokê de nekirine û sekneke siyasî nîşan nedane. Vêga em rast a rast bi hev re xeber din. Îro herî kêm jimara Kurda li Tirkî 20 milyon, 25 milyon, hin dibe 30 milyon in. Dema ku ev şer û pevçûn, ev kuştin, ev riya ku ne meşrû e ji bona me Kurda û ji bona însaniyeta me, em ji holê rakin, riya siyasetê, riya îqnakirinê bi tevlî vê nifûsa Kurda mimkin e ku meseleyê xwe safî bike. Lê bi çi awayî? Ne ku bibe parsekê devê deriyê hinekî din. Ne ku parsê bike bixwaze. Xwe bi xwe li piya be, siyaseteke rast û zelal ji xwe re rê bike û tê de bimeşe. Ha hingî wextê ku desthilatdarî kete destê Kurda jî, bû şirîkê desthilatdariyê, ha hingî wê bigihîjin meqsed û miradê xwe. Oldar û dîndarê vê memleketî bi desthilatdariyê gihîştine heqê xwe. Sernixumandina pîreka bi çi awayî serbest bû? Bi vî awayî serbest bû. Îro lazim e em vê jî têxine serê xwe, muxalefet ne barê stûyê me Kurda ye. Ne meslekê me ye. Te dî hin hene dibê em ê serokkomar daxînin, yekî dî bera bibe serokkomar em ê muxalefetê jê re jî bikin. Xêr e çima? Muxalefet qey barê stûyê me ye. Em ê bibine şirîkê desthilatdariyê. Ku em karibin desthilatdariyê de bibine şirîk, em ê bigihîjine heq û mafê xwe jî înşallah. Rê bellî ye, riya siyasetê ye, riya meşrû e, riya sivîl e. Ger em di riya xwe de şaş nebin înşallah em ê bigihîjine meqsed û mirada xwe.